Ashton Carter li dehî vê heyvê dê serdanekê de geheşt bo Hewlêr ku ji berî hingî serdana Bexda kiribû. Digel serkirdên Bexda û herêmê behsê çawaniya şerê Mûsil hate kirin ku li hevdey heyva 10 ya ev sale hatibû destpêkirin. Peyvdarê Wezareta Beravaniya Amerîka Pentagon ragihand, 20 sadê ya bajarê Mûsil hatiye rizgarkirin û herwesa Hêzên Sûriya Demokrat pêşrewiyên berçav bi dest veynayne bo rizgarkirina êkcariya bajêrê Reqe ji destê terorîstên Daîş. Peter Cook di çarçovê Kongrê Rojnamevaniya Rojnane de ragihand, Ashton Carter di çarçovê serdana xwe de bo Iraqê digel her êk ji hêzên Iraqê û pêşmergeyê kom bû ku di operasyona azadkirina Mûsil de hevpişkin da ku ji nêzîk spasiya wana bike ji bo azayetî û riştbûna wana di şerê dijwarê kolan bi kolanên Mûsil de û heta nûke 20 sadê ya bajêrî hatiye rizgarkirin. Peyvdarê Wezareta Derve Amerîka aşkera jî kir ku li Sûriya hêzên Sûriya Demokratîk bi dirêjahiya heftiya borî li hêrişên xwe bo dorpêçkirina rizgarkirina Reqe ya paytextê terorîstên Daîş pêşrewiyên berçav bi dest ve înayne. Û li dîvgotinên Carter hêzên Sûriya Demokrat li mîhwerê başûr geheştîna rîbarê Firat li bakurê rojavayê Reqe ku ew jî dê bîte harîkarî ji dorpêçkirina çekdarên Daîş li wîlayê rîbarî û rûn jî kir li operasyona Reqe de Amerîka rawêjkarî bi Tirkiya kiriye û berdewam dibî ji rawêjkirin bi Tirkiya di hemî qonaxên operasyonê de. Şervanên Hêzên Sûriya Demokrat li dehî vê heyvê qonaxa duê ji operasyona Torreya Firat dest pê kiribû û dorpêçkirina bajêrê Reqe bi armanca xwe danabû û hejî gotinê lê destpêka qonaxa duê ji Torreya Firat û heta nûke 45 gund bi rûberê 440 kîlometrên duca hatine.